Li ser berdewamiya pêşkêşkirina alîkariyên mirovî ji aliyê Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ku heta niha jî proseya dabeşkirina alîkariyan li ser ziyandîtiyên erdhejê li Efrîn û Cindêrsê berdewame. Vê babetê li gel mêvanê xwe Birêz Ehmed Hesen endamê Desteya Giştî ya Îtîlafê şirove dikin. Bi xêr hatine te dikin Birêz Ehmed. Di destpêkê de ji me re behsa dawîn proseya dabeşkirina alîkariyan li ser ziyandîtiyên erdhejê li Efrîn û Cindêrsê bi taybetî ji aliyê Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ji me re bike. Kerem bike. Silav û rêz. Ser çava gelekî bi xêr. Çav sax bin. Tevî belavkirina wek dibêjin xwarin û vexwarin û betanî û her wiha tiştê ku xêrxwaziya Barzanî bi rê kirî ji bo Efrînê û Cindirêsê û gundewarên Efrînê ji dehê heyvê de yanî berdewam e heya roja îro. Li heya ana hejmara gundê ku ev xêrxwazî gihayî yê derdorî 75 gund heya 80 gundî wan dera çêbûye yanî hejmara gunda û hîn jî hîn jî gelek gund mane yanî hêdî hêdî her rojê gundina didin ber xwe û wek dibêjin lê belav dikin. Te dît hejmara gundê Efrînê yanî gelek in 366 gund in yanî Bi rastî yanî di demek kurt de nikarin yanî gişî taxtiye bikin êle wek dibê zemanek gerek e ku heya ku kanibin gî taxtiye bikin. Hêdî hêdî rojane du gund sê gund gûr gûr gundê çûk bin mezin bin yanî lê tê belavkirin. Lê program wek dibêjê berdewam e û wek xêrxwazî jî dibêjê dibê em ê yanî em ê herêmê gişî taxtiye bikin. Ger ku astengî çênebin, ger ku wek dibê berdewamî di karê wan de bibe. Birêz te got heta niha Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî 75 heta 80 gund alîkarî li ser wan belav kirine. 75 heta 80 gundên Efrîn û Cindêrsê hatine belavkirin. Hejmara wan 366 gund in. Tu dibêje berdewam be li ser vê proseyê û dabeşkirina alîkariyan. Rojane li ser çend gundan dabeş dikin van alîkariyan. Îro Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî derbasî çend gundan bûne û navê wan gundan çi ye eger tu ji me re bêje? Te dît yanî derbasbûna gunda car carna yanî gund hene biçûk in meselen tu kanê çar pênc gunda şeş gunda tu kanê ber xwe de yanî tu xilas bikê û car carna jî gundin hene mezin in yanî Meselen duh em çûn du gunda, Şîtka û Mîrkan, gundê Hisên jê re dibêjin. Gundê Hisên jimara wan gelekî mezin bû yanî derdorî 600 zêdetirî 600 hisse wek dibê hat lê belavkirin. Îca zêdetirî du gunda nikanî ber xwe dana. Îro jî em çûn Birîmce û gundê Selû. Ew bi xwe yanî ne Birîmce ne xirab e gundekî yanî orte ye lê hema gundê Selû biçûk bû ew jî îro du gund derbas kirin. Lê car carina heye me me şeş heft gund rojê derbas kirine yanî ku gund piçkî biçûk bin ya meselen em di di Carna meselen em rojekê heya saet 11 bi şev em man. Wê rojê îca me gund pir yanî heft heşt gund me dan ber xwe yanî. Yanî kar wilo yanî gor çûkbûna gunda û mezinbûna gunda yanî. Baş birêz tu dibêjin rojane hesebî gund eger mezin be yan biçûk be çend gund alîkarî li ser wan têne belavkirin. Eger em behsa datayên alîkariyên mirovên dezgehê bikin yanî tu ji me re diyar bike ew date çi ne alîkariyên ku hatine belavkirin çend ton alîkarî wekû niha di nûçeya me jî dihat derman jî çar ton derman pêşkêşî nexweşxaneya Efrînê kir. Eger tu bi giştî ji me re behsa datayan bike. Tiştê tê belavkirin heya niha wek bê ji roja yekemîn de heya niha tiştê ku li gundewarên Efrînê û li Cindirêsê û her wiha li nav Efrînê wek dibêjin melebek hebû di hundir wê melebî de wek kampekî biçûk hebû di wir de jî hat belavkirin. Tiştê ku tê belavkirin tabî ev wek dibêjin kartonê xwarin vexwarinê ne, betanî ne mesela, hinek tiştê munezîfat in paqijiyê ne ew tên belavkirin, xeyme hatin belavkirin û her wiha pênc ambulans hene. Li gunda digerin tabî birîndar û nexweşa derman dikin û dermanên wan jî belaş didinê 5 ambulans li gunda tevayî digerin. Dermanin wek wek we aniye ziman yanî dermanin bexşî nexweşxana kirin. Doşek tên belavkirin. Tiştê tê belavkirin ev e yanî. Yanî pêwîstiya xelkê bêhtir bi çi heye birêz bêhtir pêwîstiya xelkê bi çi heye? Pêwîstî bi rastî yanî mesela em bêjin gundin hene û bajarokê Cindirêsê bi xwe yanî pêwîstiya wan ya herî bêtir bi kona heye. Kon te dît gelek mal xirab bîne yanî Cindirêsê mal 80% û zêdetir belkim giş li erdê ne xirab bîne. Pêwîstiya wan bi kona heye. Pêwîstiya mesela ku kesê birîndar bi derman û wek dibêjin doktora û tiştê wir heye. Her wiha gundin din jî hene mesela zêde xirabûn tê de çêbûye di vê erdhêjê de yanî wek Tilhemo, wek Kaxre, wek Tirmîşaye, wek yanî gelek gundin din jî hene yanî xirabî di wir de jî çêbûye. Pêwîstiya herî giring kon in yanî. Bi kona pêwîstiya yanî muhtacî kona ne pir pir kes hene pir wek dibêje aîle hene li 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 derva radikevin yanî diçin di hundir tirêla de radikevin ya diçin ya hinek çûnê ketine ser mirovên xwe yanî te dît zehmetî heye yanî rojek du du sê zehmetî yanî bi rastî du aîle sê aîle tev hev dibîne pir kon hene heta ku konin hene Ez zanim yanî du aîle ketine konekî yanî ew jî zehmetiyek bi rastî her kesî zariyê xwe hene tiştê xwe hene yanî. Pêwîstiya kona heye te dît hinkî Baş birêz yanî ez xwe navçeya Cindêrsê gundê bi ser ve ew bêhtir ziyan pê gehiştiye bi sedema rûdana erdheja 6 Sibatê. Bi berawirdî bi Navçeya Cindêrsê, bajarê Cindêrs, bibûre Efrîn yan jî gundên hawirdora wê. Ji bilî Cindêrsê çi gund, çi navçe ziyan pê gihiştiye? Xwe yanî gundekî Efrînê nemayî û ziyan negihiştiye yanî. Lê hema wek dibêjin mesele nisbî ye yanî. Mesele ez ji te re bêjim Kaxire, em çûn nav gundê Kaxirê 60% yanî meselen ji malê di gundê Kaxirê ziyan gihiştiye. Em çûn Tirmîşa meselen ew jî 60% ji malê di wir 50 heta 60 belkim heta 70 jî ziyan gihiştî wir. Li Şiyê meselen nahiya Şiyê nav hundir nahiya Şiyê de wek dibêjin hare ew heye yanî deverek heye jê re dibêjin hareta Heskê yanî jê re dibêjin ew ya kevn yanî kevnar e di hundir Şiyê de ew bi temamî ziyan dîtiye yanî bi temamî ziyan dîtiye. Her wiha Til Hemû meselen ziyan pir dîtiye yanî. Yanî gundekî Efrîn nemayî ila ziyan dîtiye lê hema gundin hene nisbî yanî hinek hene nisbe 50%, hinek hene 70%. Ji ber ku terkîz bêhtir li ser Cindrêsê ye, Cindrês gelek ziyan pê gehiştiye, weyran bûye bi temamî û gundên hawirdora wê wekû min got muqarene bi navçeyên din û gundên din yên Efrînê. Eger em bên ser amarên malbatên li Efrînê û li Cindêrsê bi taybetî çend malbat heta niha sûd ji van alîkariyên Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî dîtine birêz? Wekû amar çi ji me re bêje çend malbat? Wellahî hejmar te dît hejmara yanî ew deqîq li cem min nîne yanî ji ber ku hevalên me hene ew melefetane yanî nivîsînin. Lê te wek min ji te re gotî yanî ana 75 gund meselen ev bi tevayî giştî yanî vê malbetinê vê gundina bi tevayî yanî tek yek jî jê wek dibêjê ew nebûye yanî. Çi kurd bin çi ereb bin yanî meselen ku her gundekî ya bajarokekî ku kurd ereb çi tê de hebin bi tevayî wek dibê faydê ji vê xêrxwaziyê dibînin yanî diçê para wan diçê jê re yanî. Birêz dawîn pirsyar, projeyên Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî di pêşerojê de çi ne? Tabî proje hene yanî ne tenê meselen belavkirina wek divê sellekê xwarinê û her wiha tê meselen betanî der. Proje hene meselen a hundir bajarê Efrînê de wek firnak meselen bi rê kevê. Ew firne nan belaş yanî bidê. Çi gunda be çi hundir bajarê Efrînê be yanê belav bike. Proje heye wek ku nexweşxanakê meselen birêxînin çi ditor bin derman be çi tiştê wê be meselen birêxînin ku wek dibêjin birîndar û nexweş werin xwedê derman û wek dibê muayena xwe tiştê xwe bikin bê pere yanî. Ana ev proje yanî pişta xêrxwaziyê de hene û em hêvîdar in ku serkevin di vê proje me de û proje her wiha wê hebin yanî dê berdewamî çê bibe. Belê. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Ehmed Hesen endamê Desteya Giştî ya Îtîlafê tu mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te.